İstanbul'e bi sedan hünermendên şeqaman hene ku beşek mezinê ciwan bi Kurdî disitirên û tevî hemû esteniyan jî ev huner tê berdewam kirin. Dozameye birati Kurdî bin destane em dixwazin azadî zulmê li kesî nake dozameye birati Jora bêjim yala jelêş em ê binêre nur kestûne em ê li wir bike. kişan strana bêjim birayê. Eva medekarî jî ji bo wê yekê ye. Murat û Cemal ev saleke bi hevra dest bi vîkarî kirine û niha dibin siya navê Koma Çandar de li kolanên metropola Stenbolê hunera xwe pêşkeş dikin. Ji bo em bê kêf xweş bibin. Ey Kurdin o terî rakin bi birati tevxebat kin Em û Cemal 4 sal em nas dikin. Eva salek em hevra karê muzîkê dikin. Yekcana kafe hevez derdikem kafe em û hevalê xwe Cemal. Em derd konser em derdkev konsera. Em jiyana xwe were pêş da dixin. Piştî amedekariyên deng û akortan êdî dewama kolanan dest pê dike. Her du endamên vê komê li malekê bi hevra dijîn. Ew hunera muzîkê perçeyek ji jiyana xwe hesêb dikin. از خلقي ونيمة أواجي محلامية أما قاسي ده دقيقة شو ده مهران تقسم استقلالي أما سترانا بيجن جوفاندي بيجن شاهي بيجن كيف عملت برا خاش بهم از سوريا تركيا في دقيقة بتجينا باشتاش جبوا يعمل جوفاندي بيجن برا كيف عملت خاش بهم Cadde İstiklalê bi müzîkjenên xwe gelek navdar e. Pir grûp li vê cadeyê stranan dibêjin. Lê kî ji wan qelebalxiya herî mezin li dorxe kom bike, ew di herêmê de wek herî serkeftî tê naskirin. Pêş yaro camın xweş û geç bû bite Darî bu çavê min teranîke Yarê tu jiyan û hêz û herî kamînî Me jî hezar sala birî çî te terike Em saatek wan virlê dixin. Muzîkê saatek em dikil vir. Piştê wî em radibê diçin em qafê çay dixwin. Em piştê wî dîsa her dengê me cîbê em dîsa tê dibêjin. Dera sorê mezina û lêlê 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 Kêşiya o halê pir gelek baş bû. Meş kişan stran hez dikin me dikwe bêje bigotan. Tirkî, Kurdî, Zaza, Çerkez me hemû digotin gelek kêfa me xweş dibû. Lê yengî o hal çê bûye heta niha em nikarin stranê berê bêjin. Şaredariya Stenbolê destûra taybet ji müzîkjenên kolanan derdixe û her grûbek ango şexsek cihê pêşandana hunera xwe ciyawaze. Hinek di kolanan, hinek di metroyan û hinek jî di keştiyan de. Rewşa awarte nek tenê hunermendên şeqama xistiye bin fişarekê. Her wiha hemû kategoriyên hunerê xistiye bin fişareka mezin. Eger huner bi Kurdî be an kurdewarî be jî ev fişar dibe du qatê xwe. Emîne Ba, Rûdaw, İstanbul.